Ofisa Komisyona Bilind a Panabaran li Hewlêrê daxuyaniyek derbarê bawernameyên Komisyonê ango formên panaxwazî Panaberiyê tomarkirina navên nû belav kir. Di daxuyaniyê de Ofisa Komisyona Bilind a Panabaran li Hewlêrê ragihand ku ew demjimêrên karê xwe ji 8:00 sibehê ta 9 êvarê ji bo derxistina bawernameyên Komisyonê ango formên panaxwazî Panaberiyê tomarkirina navên dirêj bike, amaje kir ku ji roja yekşema borî ve 13 Hezîranê ev biryar ketiye duwarê cibcîkirinê de. Ofisa Komisyona Bilind a Panabaran li Hewlêrê daxwaz ji hemî panaxwaz û panabaran kir pêwendiyên diriya telefonê di ser hejmara komisyonê bikin tu kes bibê pêwendî û agahdarkirina komisyonê seredana UN-ê neke. Kesên ku sira wan were dê komisyon wan re dem û dîroka hevdîtina tomarkirina navan agahdar bike. Her wiha got ku divê di dema amadebûn û tomarkirinê de hemî endamên malbatê amade bin û hemî bawernama û bilgeyên xwe kopî bikin. Yên orijinal yani resen bi xwe re bibînin serbarî ku divê tev jî pabendiyê bi biryar û rênemayên xweparastinê ji vîrusa koronayê bikin.